bêhtir behsa kehrebê dikim ji ber ku di vê havînê de ji her demê bêhtir kehrebe ji xelkê re lazim e. Berî şerê navxwe yê Sûriyê yanî berî sala 2011 Heleb li cem el Kobanê jê re digotin Heleba Mîran. Heleb paytexta pîşesazî bû li Sûrî. Yanî dewlemendên Sûrî li ku derê bûn? Li Helebê bûn. Bazirganiya her tiştî li Helebê dihate kirin. Niha rewş ji berê gelekî cudatir e bêguman. Heleb jî weke hemû bajarên din yên Sûrî rastî aloziyeke xerab ya aborî hatiye. Heleb ji zû ve di asta bajarên pîşesazî de bû, ne tenê li Rojhilata Navîn li gelek welatên din yên derveyî Rojhilata Navîn jî bajarekî bi nav û deng bû. Pîşesaziya herî mezin li wê derê hebû. Pembû yanî fabrîqeyên pembû yên tevin, sabûn, zeyt, zeytûn, dirûtina kincan yanî hûn çi bixwazin derman, fabrîqeyên dermanan hemû li Helebê bûn. Niha ji xeynî xerabûna rewşa aborî pirsgirêkên nebûna kehrebê jî di vê germayî de li Helebê çêbûne. Xelk ji bo ku xwe ji wê germayî biparêze berê xwe didine parkan û ava sûsê vedixwin. Yên ku ava sûsê jî difiroşin gazinan ji bahabûna nirxê bûzê dikin. Çima? Ji ber ku ava sûsê dibê cemidî be ji bo ku were vexwarin. Yanî ava sûsê her wiha temirhindî germ nayê vexwarin, sar tê vexwarin. Bajarê Helebê yê bakurê Sûriyê ye. Xelkê bajêr ji ber germa zêde û kêmbûna av û elektrîkê dinalînin. Da ku xwe hênik bikin berê xwe didin parkan û li cihên giştî ava sûsê ya cemidî vedixwin. Wek hûn dibînin Xwedê alîkarê xelkê be, germayeke zêde heye. Ez şûşeyeke ava sûsê bi 500 lîreyên Sûrî difiroşim. Rewşa xelkê ji ber bihabûn û germa dijwar zêde xerab e. Divê ava sûsê her dem cemidî be da ku karê xwe berdewam bikim. Bo min girîng e qalibên bûzê bikirim da ku xelk sûsa cemidî vexwin. Li bajarê Helebê kêmbûna demjimêrên hatina elektrîkê bo malan, wata nebûna ava cemidî, lewra welatî her qalibeke bûzê bi 20,000 lîreyên Sûrî dikirin û dixin nav sarincên xwe da ku li nav rojê bi kar bînin. Spas ji Xwedê re, me karî bûzeke paqij bi dest bixin. Dûrî madeyên jehrî û nexweşiyên havînê, em qalibên bûzê ji çavkaniyên piştrastkirî bi dest dixin û dikin sarinceke mezin. Em van qaliban bi nirxekî guncav difiroşin. Tevî kêmbûna elektrîka fermî li Helebê, her wiha krîza avê jî derketiye. Ji ber her du pirsgirêk bi hevdu ve girêdayî ne, hatina elektrîkê tenê li ser hev du demjimêran derbas nake. Bi vê yekê xelk nagihên têra xwe avê dagirin. Lewra elektrîka ampêran a jeneratoran li cihê ya fermî tê bikaranîn. Ez li navçeya Meyselûn dimînim. Hûn hemû rewşa debara jiyanê baş dizanin. Lê pirsgirêka avê aloztir dibe. Her heftiyekê yek carê avê dişînin. Elektrîk jî her heft demijmêran demijmêrek û nîvê didome. Lewra xwediyên jenesoran berdewam rewşê keysbaz dikin. Heleb piştî Şamê duyem mezintirîn bajar e li Sûriyê. Li gor amarên fermî nêzîka 4 milyon welatî lê dimînin. Berî şerê navxwe yê 2011 wek paytexta aborî û bazirganî ya Sûriyê dihat naskirin. Li gor Odeya Bazirganî ya Helebê berî şerê navxwe berhema xwecihî ya parêzgehê li Sûriyê bi giştî 24% bû. Lê niha ji ber şer 60% wî berhemî ji dest daye.